Êvar baş, niha dibe êvar baş lê dunya gilover e û vê sîstema înternetê di vê demê li hin dera serê sibê ye, hin dera nîvrokî ye, li hin dera berê êvarê ye. Belkî rasttir be me nibêje dem baş, dema we xweş. Îro dora min e panorama hefteyê ez ê birêve bibim. Du mêvanên min hebûn, ez dibim du mêvanên min hebûn. Nihayek e mixabin Ahmed Öztekin ku endamê Baroya Batmanê ye û yek ji nûnerê Kongreya Baroyên Tirkiyeyê bû. Ji ber sedemên teknîkî nikarbû xwe bi bernameyê ve girê bide. Ji ber wî jî em hinek dereng ketin. Niha ez û Murat Aba bi xêratê parêzerekî me yê nû ye û bi sala di wexfa mafê mirova da kar kiriye û nûnerê wan e û niha jî parêzerekî me yê nû ye. Tu bi xêratî kek Murat. Ser û ser çava. Ewilê ez vêya bêjim spas dikim bo mazûlantiya Çarpeng Medyayê. Wekî jî got ez saleke dest bi parêzertiyê kirim lê derdorî 15 sal li Wexfa Mafê Mirovan ya Diyarbekirê de xebitîm û derdorî 2 sala jî nûnertiya Wexfê dikim ya Diyarbekirê dikim. Îja carna ji hinek ra dibêjin bi Tirkî tê gotin nizam Kurdiya wî heye tune dibên çekirdekten yetişme. Yani mesela mafê mirova û parastinê de 15 sal tecrübê te heye û niha jî tu parêzerî. Yani yê ku mafê mirova di mafê mirova da qelsin û bibêjin pêl dikin û ew dikin herhalde wê gelek wê şite bikişînin. Derdê me ewil ew e ku em dixwazin li welatê xwe li Tirkî mafê mirovan xurttir bibe ji ber ku îro jî em ê li ser nîqaşan bikin. Bi piranî derdê me keserê me kulê me ji qesbûna mafê mirovan tê. Ew jî çika me yani em ê bidomînin. Belê. Birêz Murat yani em beriya dest bi wê bikin li Diyarbekir rewşewa ye. Ez heftiya berê li wê derê bûm mij bû. Dema hem hatina wê derê û hem çûyînê de ez rojek nikaribûm ew bibim. Navê çi ye? Roja xwe da li teyarê swar bibim. Niha jî yani îro ev du roje baran li vir xurt e piçekî baran dibare. Ji bo êku erdê wan hebû êku çandiniyê dikin ji bo wan baş bû ji ber ku li Diyarbekir baran pir nayê. Ev du roje baran heye û her serê sibê û her danayê varî mij jî çêdibe ji ber wê ki êku ji Diyarbekir radibin dikevin balafirên bi piranî nîvro balafirên nîvro ji xwe dipejirînin ku karbin rabûn. Hîn jî yani didome piçekî jî hewa cemidî sar bû lê zivistan e divê gerek berf jî bê baran jî bê ji bo erd ji bo çandiniyê baş e. Belê. Ka em serdivîsê xwe binêrin vê hefteyê ka em di rojava me da çi hene?
بله کنگره یکیتیا بارون ترکیه د پنج هیوا yani yevme de çebu Seroke bere Metin Feyzioğlu tebi listeye xo hilbiratine wenda kirin baro serokekî nû û rêvebereke nû hilbijart. Hilbijartina yekîtiya baroyan Birêz Murat çi guhertin bixwara anî yê ku niha hatiye hilbijartin yani bi çi bernamê deng wergirt ez qandî ku dizanim baroyên Kurdistanê jî piştgiriya wî kirin. Tu karî hinek qala vê kongrê qandî ku tu te şopandiye û ku tu dizanî bikî. Serçava ez dixwazim vê pirsê bi du alî ve bersiv bidim. Ya awilî ji bo Tirkî çibû ya ji bo ya duyem jî ji bo Kurdan rewş çawa wê yani çibû wê çawa bidome. Ji bo Tirkî awilî em karin vêya bêjin Metin Feyzioğlu pişta xwe dabû iktidarê yani palpişt da AKP palpişt da wî awilî ez karim vêya bêjim heya niha di hilbijartinan de wexta dema ku delege dihatin hilbijartin li ser çîkê dihatin. Çend endamên baroyê hebin li ser wê delege diyar dibûn. Yani çawa mesela li İstanbul parêzer pir zêde ne derdorî ji 100,000 zêdetir parêzer heye ji ber wê yekî jî delegê wan pir bû piştî Metin Feyzioğlu tiştek nû derxist. Ya awil çi bû bira li her derê delege bira vin sê serok jî yek serokê baroyan bajêran ew jî bibin çar piştî 5,000 her çendakî delegek zêde bibin. Berê derdorî 408 delegê baroyan hebû piştî vê sîstemê ket daket 387. Çi difikirî Metin Feyzioğlu digo Anatolia Navîn de ez ê rayên Anatolia Navîn giş bigirim ez ê piçekî li Kurda jî binêrim ez ê piçekî Behrareşî derdorê Behrareşî binêrim û ez ê dîsa bê hilbijartin lê di dema Metin Feyzioğlu de li ser hukukê neheqiyan çêbû û dengê Metin Feyzioğlu derneket. Ya awil çi bû baroyan duyemîn jî derketin. Baro saziyên fermîne û bê make qanûnan hatine avakirin û tiştek dine lê baroyan duyemîn jî derketin. Gotin ser 5,000 endamên baroyekî hebe, baroya bajarekî hebe karin baroya duyemîn jî vekin. Heya niha li İstanbul baroya duyemîn jî. Bu baroya duyemîn bi piranî ji nijadperastan û ji orperastan ava bû. Lê Tirkî guhertinek dixwest. Yani Metin Feyzioğlu tişkî nedikir, muhalefet li ser wek rewşa siyasî li ser baroyan de jî muhalefetek xurt çêbû. O ji ber wê yekê jî niha Erinç Sakan hatin bijartin. Erinç Sakan çi divê yani ya awilî ez karim vêya bêjim çi bibe bira bibe guhertin tiştekî baş e. Ji ber ku ê ku li cê xwe her dem bimînin tiştek demek şûn de qes dibin o dibin em çi bikin em ê dîsa bên hilbijartin. Ji bo wî jî guhertin pir baş bû bo Tirkî pir baş bû. O Erinç Sakan niha ew xwe demokratek sosyal dibîne wek demokratek sosyal dibîne divê ez ê di mafan parastina mafan da zêdetir dengê xwe derxim wek baroyan. Metin Feyzioğlu heya niha dengê xwe dernexist. Di kuştina Tahir Elçî jî mesela ez karim vêya bêjim 28 mehaberê kuştina Tahir Elçî bû. Salvegera wî bû. Salvegera Kurdistanê. Tahir Elçî bû. Metin Feyzioğlu heya dawî nehat ji ber çi nehat li
میتینگی ده دیزانه بکو و به کردی جی بیا خوافتن یا جی ملت gelin ki ketibun kortejı ve bu Kurdiji bir peyvi. Yani jiber ku bu Kurdan el cemhedin nehat dawiya dawi dema ku vek axaftın despekir ve gaviyat o dawiye ma. Elin sakan ve ber adli meş despekir jiber adli bir pankarta Tahir Elçici girt o meşiye haya der minare çarlık. Elin sakan liser hem mafan hem liser mafejinan hem liser mafezarokan hem liser kayyumacı divezip peyim jiber ve ki jibo Türkiye çeki başta bu jiber ku demokrat buyuna Türkiye lazım. البرا پرسك من هي يعني بين عندي كويت خانم باروين كردستاني لهب كربون ابي باجارين كردستاني لهب كربون وبيجن وك بلوكك تفقر يعني عندي كو مربد شوبان يعني النظام كارم شاستم و تشكيلية ابنامز سروكي نو كرن و قازنج کردی یعنی بین دناو خود تو پروتکلک تو لحواتنه که لهن پرنسیب لحف کردن هیا تونه آن قاندی کو تزانی قاندی کو yani bir çekim şopan le dişte ezetişna bejim ya avuli le baroyin Kurdistan'ı penç seroke baroyan tene serok her libajerek se delege u serok delege çar delege hene penç seroken baroyin Kurdistan'ı pişkiridan eri sakan Edin bir prani derdori çiliz bir tamamı şey süper delege Kurdistan'ı yazıyor bir çiliz edetirci gotun yani vak nişan nedan ve gotun ekul diş kayyuman eku pişkiri bir de vak biryarın ahimi emin pişkiri bir dinvi yani direkt pişkiri neden eri sakan le وەک ئیشارەت کردنش ئەری ساکان گوتن ئەم کارن ئەم پشکری بدن ئەرین ساکان یا دوێم jî lê ئەرین ساکان û navbera delegeyên li Gandor'a wek tiştek protokolek tune bû ji ber ku êrîn sakan dixwest ku bibe serok û digo û min viya jî wek bihîz jî hundir dibe ya wek gazetecî dibe ya em nikarin bêjin kî gotiye lê êrîn sakan yani ji Diyarbekirê jî delegên Diyarbekirê gotin zat ew di nameyê de viya nivîsandibûn em dixwazin ji Diyarbekirê Ahmet Özmen bibe têkeve rêveberiya mezin baroyan lê êrîn sakan wî nekir ji ber ku li Diyarbekir li baroyê Diyarbekir her sal konkujiya Ermeniyan, jenosida Ermeniyan li ser wîya belevokek derdixin o ji ber wê yekê jî ji dewletê jî li ser wan dozek têve kirin êrîn sakan jî bo li ser we dozek heye ji bo wî ez nikarim we têxim rêveberiyê tiştek war bû yani ji bo me ji bo wî jî min goya ji bo Kurda jî divê gelek em lê binerin çi bû ji baroyên Kurdistanê kesên ku ketin rêveberiyan û heye du kes heye niha yek ji serokê berê ya Mûşê ya duyem jî ji Şirnexê lê ez dixwazim vêya bêjim yani bi Tirkî dibên ya orta yolcu êrî sakan jî niha wan ya dike me Metin Feyzîoğlu jî dî Metin Feyzîoğlu dema ku ewilî hat hilbijartin yekî demokrat bû li ser mafan digo ez ê li ser mafan bixebitim ez ê xurttir bikim paşê guherî yani fitiliya jî guherî êrîn sakan jî erê ji niha ez lê dinerim ji Feyzîoğlu çêtir lê niha çêtir sibê ro ew ê êrî sakan çawa ve ez nizanim mesela li ser pirsgirêka Kurda peyvên wî diyar xuyanî pir tune
Sibero dibeke ew jî bêje ya tamam hûn li werin ser çava hûn piştgirî bidin we ama ez nikarim pir piştgirî bidim we çünkü ez piştgirî bidim we wê Anatolya navîn wê ji min bixeytin. Dibeke tiştek Evet. we jî be ji bo Kurd yani barên ku Kurd lê zêde ne li wir pir guhertin tune tenê wek dibe ya bi Tirkî dibe rûzgar değişimi. Tiştek Evet. werde dibeke tiştekî mafê wan zêde be. Mafê peyvê zêde be. جال بر دخوازم دی سال به بارویا و علاقدار لی پچک مجاری yani پچک دروای مجاری yani beri dama ku guhertin çed bun u lidiji Kurdan prane baroya Diyarbakır bertek nişandı da. Yani ben ev çend eve yani ben dama dama Sezgin Tanrı Kulu piştivi dama Mehmet Emin Aktar piştivi dama Tahir Elçi yani vaha bu vek evek yani ben hertim vek avukatiya Kurdu Kurdistan'e dikirim. Le ve daviye yani merv kandi ku dişopine guhertine gelek mazun çevi ama çi bigire hemî baroyên bajarên Kurdistanê bi hevra tev digerin û bu yerekê demal derekê dibe xwedî lê derdikevin bi daha bi bîsta nimûne hene van demê dawî û dawê wan dozê wan taqîb dikin û her wiha yani dişopînin û helwest nîşan didin. Yani ev bi te yani ev ji çi tê ev nifşê nû bêjin parêzerên wekî te ku bêjin nû hatine xwîneke nû ye an em bibêjin carna siyaset dixitime ya ji rêyên siyasetê dewlet dixitimîne an bêjin rêl wan tê girtin îja civat bi komele û bibêjin bi evên xwe saziyên xwe bi awakî din reaksiyon nîşan de merve çawa şîrove bike bite Yani ew ez dixwazim ya bêjim ev tiştekî erinî ye ji ber ku Kurd parêzerên Kurd bijîşkên Kurd bi hevdûre karin tev bigerin. Ji ber çi ye ya bi salan e derdorî sed salê Kurd bindestin. O neftewbûyîna wan kêm bû yani hevdû nedigirtin bi hevdûre nikarbûn cê bimeşiyana lê hêdî hişmendiya wan jî zanyariya wan jî zêde bû niha ji vê pêve Kurd divên yani Kurd viya jî fehm kirin parêzerên Kurd bi taybetî parêzerên Kurd viya jî fehm kirin dawî parêzerên Tirk hevdû digirin û ewilî Kurda temî dihêlin ya jî Kurd jî artık hişmendiya wan zêde bû ferq dikin ji ber vê yekê jî Kurd jî dibên ji bo me em ji bo me çi pêdivîstî hebe pêdiviya me bi çi hebe em ê bi hevdûre tev bigerin ya jî tiştekî weke tu jî got li cîkî dozek hebe li ser Kurdan bi hevdûre diçin malbata şen yaşaran li Rûhayê ye dema ku bi piranî hilbijartinên baroyên bajêr jî di demekê de çêdibin meha cotmehê de çêdibin bi hevdûre giş guherîn ê ku dîsa hatin hilbijartin bi hevdûre giş çûn ewilî çûn cem şev êşaran malbata şen êşaran ya jî paşê li çûn Konyayê ev tiştekî çêtir e baş e ji ber ku wek gel parêzer jî dibînin ku bi hevdûre tev negerin nikarin tiştek dest kirin ji ber ku aliyê din bi hevdûre ne yani hevdû digirin dawî hevdû digirin tenê carna li ser Kurdan peyvên xweş nazik dibêjin lê dawî dibên hûn nejimin Kurd jî viya fehm kirin ji ber vê yekê jî Kurd bi hevdûre hereket dikin ew ji bo me tiştekî baş e hêvî dikim ku zêdetir bi hevdûre karibin hereket bikin
hayanaha dinav me de tiştekî gelet heba awilî Kurd bi hevdû diketin. Niha dibên erê geletî heye lê em birê hevdûne, xuşkê hevdûne, xuşka hevdûne divê gerek em bi hevdû re bimînin. Em xwe neşkînin, em hevdû neşkînin li ser wê dinêrin. Lê ev jî tiştekî baş e. Hêvî dikim ku wek parêzeran li cem bijîşkan jî li cem erdnigariyê bi erdnigariyê jî mijûl dibin. Digel de jî viya zêdetir bibe. Ev tiştekî baş e netewîne wek destpêka netewîne. Belê mixabin biya de her warî de wisa ye Murat bên dema di siyasetê de wisa ye di kar û barên civakî de wisa ye dema ku kesê ku dikim tevê xwebexş dikim ne giş xwebexşin îca wextê xwebexşin jî heta derekê tevê îrada însan e ew e yani bêjin tiştên ku ne esasî li ser wan meriv cana dibîne ku yani sedemên ku hatine bahevdû ji bo dozekî ye. Mesela em ji bo doza welatekî hatine bahevdû. An em bêjin ji bo mafê mirovan em hatine bahevdû. Nizam na viyanê nefsek e. Viyanê nizam xwe dihejîne. Nizam viyanê xwe xwar dike. Viyanê nizam çawa dike. Yani vana karim bibin sedem ku millet dev ji kar berde yani dev ji wan ewa berde ya jî sedem nîşan bidin. Biya min viya zayîfiya ku em ji armanca xwe re kilît nebûne. Em tiştê ku me aniye ba hevdû eger ji bo ziman be ji bo ziman e. Yani wextê ziman be yê zengîn jî yê feqîr jî yê xwe dihejîne jî yê ku bêjin timaye jî yê ku dexese jî hemî tesîr dibîn. Zimanê hemiya ye. Divê yani em ji bo ziman derketine an em bêjin em ji bo dozekê derketine mixabin viya meriv de her derî de dibîne û viya nexweşînekî ku divê gere meriv her tim destnîşan bike ku em beradayê enerjiya xwe derekê din xerc dikin. Enerjiya me ew e ku wê armanca ku me daye pêşiya xwe ku em di wê rê de bimeşin. Mixabin di wir de em pir ew in. Di van wara da jî wisa ye. Lê tiştê kêfa me hat van dawiya bi rastî wextê min navê avukata jî bala min dikişîne tu dinêrî divê şiyar, azad, çizanim beybûn, rehan meriv dizane ku ji malbatên kurdperwer ew yên ku bêjin entelektüel ku yani bêjin cîleke baş ku kare doza xwe heta derekê bimeşîne û bê westan û bê ew li gor layıqê navê xwe tevdigerin. Ew jî ciyê ew ê bi rastî. Erê hêdî hêdî baştir dibe. Belê. Em derbasî mijara xwe ya duyem bibin. Türkiye ji alî qanûn û nîzama xwe di Lîga Nizma Cîhanê de ye. Li gor lêkolîna Gallup ku her sal ji 115 welatê li ser 720,000 kesî lêpirsîn hatiye kirin hûn bawerî bi qanûn û nîzama civata xwe ya bajarê xwe welatê xwe tînin. Di vê lêpirsînê de Tirkiye li gel Tanzanya, Kırgızistan, El Salvador di rêza heşt û yekê de ye. Heştê û yekê de ye. Tiviya wek hukuknasekî çawa dinirxînî yani mesela kanûn, nîzam millet çi qas baweriya xwe pêtîne, çi qas xwe parastî hîs dike. Yani millet hem mafê mirovan dixebtin ji ber wê yekê jî piçekî zanin. Yani gel xwe di ewlehiyê de nabîne yani nikare dengê xwe derxe. Ji bo tiştekî nikare dengê xwe derxe. Ya ewlî dibe ez tiştekî li dij hikûmetê bêjim wê serê sibê saet 4 de polîs bên ber deriyê min wê deriyê min bişkînin û min bigirin hundir.
o be derdori du tiştek hazar doz li ser hakaret kirina Serokwezîrê hatiye vekir. Ya li welatekî tu nikaribî bipeyivî, tu nikaribî dengê xwe derxî, tu nikarî tişkî bikî. Tu xwe di ewlehiyê de nahesibînî. Yani çünkü tiştekî zehmet e peyv insan bi peyvê heye, mirov bi peyvê heye. Em karin derdê xwe, kuleyên xwe ya jî tiştên xwe em karin bikin bilêv bikin ya jî bipeyvin. Li Tirkiye ewilî tu nikarî bipeyvî. Wexteke tu peyivî, tu karî wek endamê rêxistinekî li ser te dozek vebe. Yani dozek vebe. Mesela li Türkiye kanunek heye. Bir Türkiye dibin örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt adına eylem. Yani ne tu ne direkstineki değil, ne jibo rextine tu dixepti. Ya tişte guardiya tu ne? Ya tu endamê rexistinekî ya jî tu ne endamê. Li Türkiye tişte guardiya derxistine. O bi hezaran kes, bi de hezaran kes li ser veya dikevin hefsan bi derdorî 6 sal û 3 mehe 6 sala tu hefsê de dimînî. Ev ewlehî tune be li Tirkiye, tu nikarî bipeyivî, yani tu nikarî bêjî ev derwelatê min e. Ya diyem mesela li Tirkiye di dema nodiyan de jî, di dema wexta nodan de jî işkence li Tirkiye bû. Her gav hebû. Lê tê bîra min, carna jî ez dixwînim, di nodan de devlet kabul nedikir ku işkence dike. Yani mesela çawa JITEM hebû, em giş zanin, ez Diyarbekirê mezin bûm. JITEM em giş medidî, digotin viya JITEM'e, nizam viya çi ye, cêwî hebû, lê devlet rojekî jî JITEM kabul nekir. Niha em dibînin devlet işkence dide, o li ber televizyonan dide. Ê ku işkence dibînin, piştî wî jî dikevin hefsê. Tu dibê yani ewlehî tiştekî kiriye, yani ewlehiya Tirkiye işkence kiriye, ceza distîne na. Dîsa bi rahatî hatta dibe müdür, dibe nizanim çi. Yani zêdetir jî rütbe digre. O ji ber vê yekê jî tu nikarî bê jî ez livirim. Yani çünkü insan bi mafê xwe insanîn. Yani tenê insan bûyîn çi ye? Zimanê te bi zimanê xwe tu dibî insan, bi mafê xwe tu dibî insan, bi çavên xwe, bi rûyên xwe tu dibî insan. Devlet dibê hûn ne hûn wek dibe ya tebaa dibên bi erebî. Hûn kolê, hûn kolê me ne, yani hûn ji bo me divê gerek hûn bixebitin. Lê di welatên Rojavayî de li Ewropa devlet ji bo insanan dixebite. Li vir divên insan divê gerek ji bo devletan bixebite. O ez diviya jî dibînim ro bi ro tundî zêde dibe ji ber ku devlet bixwe zimanê şiddetê diparêze û dipeyve, gel jî nav hevde şiddet li cem wan zêdetir dibe. Yani eviya tiştekî pir pir xeter e. Ji ber ku tu mesela em carna çalakiyan de ev hefteya mehvê mirovan bû, em pêncî kes derinciyekî derdorî 200-300 polîs li derdora me dijivin. Yan jî bi tomayan bi ev vesayetên nû derxistine, akreb û nizam, kobra û nizanim çi, wana derxistine derdorî 500 kes derdikevin berme, o nahêlînan tişkî dikin. Ya duyem ez karim diya jî bêjim, tiştekî balkêş e, herhalde li dünya jî mînakek din tune, li Wanê 5 sal zêdetir e qedexe heye ku tu li qadan mîtîngekî çêkî. 5 sal zêdetir. Her carê pazdero ya jî sê meha zêdetir dikin, lê ji 5 sala zêdetir e rojekî ev qedexe neqediya ye. Vana giş derdixe holê ku li Tirkiye tu nikarî derkevî qadan, tu nikarî mafê xwe biparêzî. Ev jî yani galûp baş derxistiye, 81 bo min dîsa baş e. Yani em di lîga
خراب ده ليش صدو بازا ولا تا درجة حشتيك يعني يعني براسي مرف دوان وردا يعني خو ولاتي خو ودولتا خو مرف سر بلندا عن سر بيلا سري مرف بيلا يعني براسي يعني نتنه پروبلما کتدی به کوهری مثلا شدت و ظلم و زورداری و معروضک yani bejin em wek millet Kurdin li her wiha divê gere her Tirkekî yani gerek jêra problemek ve ku dewleta wî li di nav dunyayê de yani bêjin medeniyet û edalet û demokrasî û yani pîvanên mirovatiyê ev in yani lê meriv dibîne yani dîsa bertekek berbiçav meriv nabîne yani yek deng dertên lê piranî jî yani dîsa civata Kurd e yani yê ku bêjin evê ku wiha bertek nîşan dide li gor îmkanê xwe li gor şertê xwe yani ev ne tenê yani wek millet bawer dikim wextê mafê meriv bi gelek alî de tên dorpêşkirin meriv îdî di warên dinê de jî di her warî de jî meriv zilmê û neheqiyê qebûl nake. Ya yani askarım daviye de viya bejim ve Türkiye yani mesela Türkiye herhalde sedi nodune dema halbijartina raya xwe partiyen nijatperest eke kevneşopiye di Paris'in partiyen wan yani raya xwe didin partiyen wan AKP tu karibêjî partiyekî rûyewî Avrupa'ya na MHP, İyi Parti, yani Büyük Birlik Partisi, yani CHP yani gelji yani carna ben em Avrupa'yı neli em viyadı binin yani gele Türkiye ekul Türkiye dijin Türk bir pirani gayni kurda neşopen o roşlata navin de binin yani tutpeyveki dibeji o bu çek bir çektin karşıta. Türkiye yani roje her iki jinek ya düjün teyip kuştu. Yani velat ektiştek vaniya çevre diye gerek lur hükümet roje avuli istifa bike. Türkiye vak tişteki normale. Xebatkar, karker her sali derdori 15,000 xebatkar jiyana xwe jî dest yani jiyana wan dere ji ber çû çünkü wek amuratên ji bo xwe biparêzin bi kar nayînin û Tirkî viya ne derdek mühîm e yani viya nabîne tiştekî waniya de tu lê dinêrî yani melev nikare bipeyve ya jî dema yani wek dibe ya çika peyvê pir giran e yani tiştekî dibêje ama lê pir giran e tu dibeke li ser te dozek rojekî vebe yani Fikre ku bêjin işkence heye li ser me doz çê dibe ewilî li cîkî yekî bêje îddia bike ku li wir işkence heye divê dewlet eger dewletek ronakbîr be dewletek entelektûel be tu êku divê işkence heye tu nerî ser wî kîr gotê işkence kiriye tu gerek ya lê binêrî rast e ne rast e li cem li Konyayê Kurd hatin qetilkirin li vir gotin bi Tirkî dibên ayrımcılık heye ji ber ku Kurd bûne hatin kuştin daha saeta duyemîn de walî li ser viya tiştek belav kir gona viya ne ji bo kek Kurdin viya dijberî hevdû bû hevdû kuştin haber ondan ne ortaya beni tüleyinlere tiştek gorlo heye tüne paşe bir yarekî bide yani ji ber Türkiye ez mixabim ve Türkiye îsal di heştê yekan de waniye bidome salekdin ve noduyek çetir nada بله ناو جبر کو ایرو تو احمد و سکیل میوانی ما بونده حقوق ناس جبروی مجار مجی پرانی درباره حقوق و
maf û demokrasiya Türkiye divan wara da bû ji ber ku hê mijarê me em dinê jî qismek li wê servana be em derbasî mijara xwe ya sêyemîn bibin mijara me ya sêyemîn li ser aboriya Tirkiyeyê ye rewşa aborî iktidar û sîstema Tirkiye niha dihejîne cara ewlê yani bêjin roja ku partiya AK Parti ku hatiye ser hukm heta niha tu carê hewqas neketiye rewşekê ku bêjin teng yani li Tirkiye enflasyon pir bilind bûye bi müdaxeleyên Sunî ku dixwazin faîzan daxînin enflasyonê hîn bilindtir dike encamên müdaxeleyên Erdoganî sê wezîrê aborî û çend serokên Banka Merkezî ji karên xwe vekişiyan ji ber enflasyona bilind perê Tirkiye lember perê dinyayê bêqîmet bûye çi bigire nîvê meaşên karker û karmend digirin bêqîmet bû bi yek carê de nava çend roja da ev çend roja xelk daketine ku ça diqîrin em nikarin debara xwe bikin li gelek bajaran û hikûmetê protesto dikin Murat bi te Tirkiye ber bi ku ve diçe wê dawiya van yani bêjin van xwepêşandanan û vê aboriyê wê Tirkiye heta ku derê bibe Li Tirkiye ev der ji ku derket piçekî ser wê peyvin ev derdor ji 2004 vir de Tirkî xwe girt yani berê digot ez dixwazim têkevim Lîga Ewropayê ez ser wê qanûnên xwe biguherînim nûtir nûjentir bikim piştî tiştekî tiştek bû Tirkî rêya xwe fitiland Rusya û Çînê û wê wextê sîstema aboriyê li Tirkî qes bû xerab bû Tirkî niha divê ez sîstema xwe nû dikim çawa dikim berê min digot bira faiz zêde be û dolar jî kêmtir be lê niha divê ez dixwazim faiz bikim cêr çikar bin bikim cêr û wê ji wir jî dewletên biyanî dewletên din wê li vir wê lê binerin wek yani karkerên Tirkî bi dolaran derdorî $205 distînin ciyekî pir erzan e wê li vir ji xwe fabrîka çêkin nizamçî çêkin û bi vîya zêdetirî perebêvî Tirkî çünkü li Tirkî belkî piştîviya jî tu bipirsî li Tirkî sedî derdorî sedî pêncî ciwanên li Tirkî dijîn bêkar in li malê dîdinê ji ber ku kartûne ne belkî vîya ez biguherînim lê li Tirkî tu nikarî tiştekî biguherînî ji ber ku weke pirsa berê çima Tirkiye di Lîga de heştê û yekemîn e ji ber ku li Tirkî maf tune hukuk tune ji ber vê yekê jî dewletên Ewropayî destê xwe ji iktidarê kişandin Tayyip Erdogan dixwaze sîstemek biguherîne lê ji bo sîstemê divê gelek tu xurt bî di nav xwe de tu xurt bî tu bi hevdûre karibî bipeyivî bi meşî lê li Tirkî tiştek wer tune derdorî hefteyekî de 10-15 rojekî de 4-5 lîra dolar zêde bû hîn jî zêdetir dibe yani ez niha nizanim dolar biçe ji ber ku serê sibê tu lê dinê tiştek din divê heya êvarî carna milyonek lîrek zêde dibe û ji vê pêvê jî wê zêde ve çünkü destê Tirkî tişkîne yani ew heya niha digot bira pere ji Qatarê bê nizam ji Kûbê ez ê bi wîya karbim ekonomî zêdetir kurttir bikim lê ev dercî Qatar jî daha pere naşîne ji Ewropê jî pere nayê ev pandemî jî tiştekî xerabtir bû lê niha pere nayê ji cîkî li Tirkî sanayiye xurt jî tune û Tirkî her gav di nav şer de ye yani perê wî zêdetir dere şer tu wer jî bikî xizanî li Tirkî zêdetir bibe û niha gel
li dij vîya derdkevin qadan diqîrin weke tu jî gotî diqîrin ji ber ku nikarin debara xwe bikin. Mesela sedî pêncî ücreta askeriyê kêmtirîn zêde kirin lê ro bi ro kêm dibe. Êku li Tirkî mesela bi piranî li vir jî xizantî pir zêde ye ji bo me debar yani debar pir zehmet bûye. Ji vê pêvê jî xerabtir be ji ber ku weke yani li dünyayê qurala ewil divê gerek xezîne li ser xwe yani serbixwe be. Girêdayî cîkî nebe. Tirkî xezîne sê meha carkê serokê xwe digerîne. Tayyip Erdogan Serokvezîrê Tirkî Tayyip Erdogan divê ez bi te naxwazim bixebitim û digerîne. Dewletên din jî dibînin ku li Tirkî berxwe nabînin. Yani wê sibê ro çawa bibe wê xurttir bibe ya jî tiştekî sîstemek wê rûnenê nabînin. Ji ber wê yekê jî piştgirî nadin. Niha heya hefta berê perê Tirkî giş sedî şêst û tiştek şêst û yek $2 de. Perê giş yani bi temamî perê Tirkî çi be sed û şêst û yek $2 de. Yani baweriya wan bi perê Tirkan perê xwe nemane. Ji ber ku li Tirkî sedî heştê amuratên sanayiyên yan jî çandiniyê ji derve distîn û bi dolara distîn. Tu li Tirkî dolar danaxî tu nikarî tişkî bikî. Enflasyon ya duyem mesela enflasyon. Tu go enflasyon sedî bîst û yek e. Lê em her yek em dizanin ne sedî bîst û yek e. Tu derî marketekî heftakê tu tişkî bi mesela bi 10 kağıta distînê hefta duyem dibe 12-13 kağıt. Lê enflasyon her ro bi ro zêde dibe. Tu di bin enflasyonê de dimînî û êku bi mehane dixebitin, bi mehane pere dixwazin yani pere distînin nikarin dawiya mehê bibînin. û li Tirkî heya niha bi piranî hikûmet biçîkê neçûne. Bi wek bêjim li dij mafê mirovan xebitîne neçûne. Dij çandê xebitîne neçûne. Bi piranî gel dema ku birçî dimînin nikarin debara xwe bikin wê gavê hikûmet diguhere. Weke hikûmet jî niha di tengasiyê de ye çunkî nikare vêya çareser jî bike û werxuyanî dike ku niha hilbijartin çê ve AK Partî nikare yani serokwezîrtî nikare dest bixe. û wê sibê ro eger waniya biçe hilbijartina Tirkî de jî wê guhertînek nû çêbibe. Guhertînek çêbibe. Belê. Wek tu zanî tê destpêkê de bi Berat Albayrak dest pê kir dûra Lütfî Elvan û ana jî Nûreddîn Nebatî. Ev Nûreddîn Nebatî yani bawer dikim yani ew Lütfî Elvan ji ber ku yani her çiqas te diye tiştek nabêjin û dev ji karê xwe berdin an tên avêtin. Ew jî piranî ku wekî Erdogan nakin. Erdogan yani niha yani ilm û ilmê îktisadê û her tiştî daniye aliyekê li gor evê xwe navî bêjin li gor bêjin baweriya xwe ya ku wisa fikiriye wisa ew kiriye li gora wî tev digere. û ev jî ne li gor rastiya ilmê îktisadê û ew ê yani dibêjin dema ku tu faiza nizim bikî wê enflasyon bilind bibe. Ew jî divê faiz encamin. Yani bi vê awayî diyar e ku yani yekî wekî li gor xwe endawiyê aniye yekî ku bêjin jêra yani bêjin Ne ekonomist çawa? Ne ekonomist yani Ya yani
yani nizam awawiya ekonomiye çıkasa çawaye le Lgor evi yani bejin Lgor Erdoğan ku çi bejel gor vi tevgere. Şu vakti normal borsa u bejin ev demakul ev dinerin ekonomi ev rakamın ekonomi prani لسر هافتنين سروک وزیر و ام بجن وزیر آباری گوروان تبدیگرن و پرانی اود کن ویاجی بدعایا دست بکر و گو یعنی اگر و بیک جارش خود دلار این بلویتر بو ایجا نا کمال درویشه کی نو دگرن اوجی دیاره و yani evci yani eve ku le digarınci neye ku de iktidar eden neye ku de muhalefet edene ku heger verin seri iktidarı bele ne Kemal Dervişekinu yani deh Kemal Derviş gibi tiştek naguhere jiber ku biryarı yektene dide yani biryarı her tişte yektene dide dide veke Serokvezîrê Türkiye Tayyip Erdoğan dibêje ku ez kitêbê ekonomiyê mixwend. Ya ev tişt ne tiştek wilo divê gerek ekonomî ji her tiştê cudatir be ser bixwe. Li Türkiye mixabin tiştek wertune yani Kemal Dervişî niha nikare ji vir Türkiye derxe. ve na yani TÜSİAD yani belki biçek ser daveta Kemal Kılıçdaroğlu TÜSİAD gelek kem de peyve dama de peyve jî yani kinu û bêjin berak net peyve gotu vegerin ilmê iktisadê yani peyva wana vê dawiye û got vegerin ilmê iktisadê yani vî awayî nameşe Yani İcra diyarek Erdoğan havkas yani idi derketina nav milletê jiyaviye berê her hafte roje îna derdket dema derdket diçû bêjin camiyeke ku binavu deng û dema derdkete jî bi çapemeniyê re sohbet kir piştî xutba înê va du mehe dernakeve wan ewa jî ji ber ku ez bawer dikim ji pirsa aciz dibe ya jî bersîvên wî yê maqûl ji bo pirsa tune belê lê vê der û dora wî jî şûna ku wî rexne bikin an ew bikin ew jî wek dibin ya wek dal qabûka ne enda wê ewa soylu pir xweş bû ku nû gotbû em hemû bi hev re di îmtihanê de derbas bin di vê îmtihanê de serokekî me yê ku li gor daxuyaniyên Xwedê tevdigere heye herkes tiştek dibêje lê ew li gor gotinê Xwedê û talibê hevokên wî ne wî ye ew di daxwaziya hevokên wî de berdewam e wextê der û dora meriv jî şêwirdarê wiha an wezîrên wiha hebe ji xwe rewş wêhîn xerabtir be bawer dikim ez ji wer bawer dikim belê em derbasî ewa xwe bibin ya fekê ez pirsa din bibin pirsa me ya çara yani sermijara me ya çara edalet azadiya maf û çapemeniyê di Türkiye Erdoğan de di Türkiye Erdoğan de çawa ye yani bawer dikim di mijara di diya de me te hinek behs kir me piranî me behsa di wî warî de me em piranî bi evê ve girêdayîman ser qanûn û nîzam lê di vir de mesela edalet û maf û çapemenî û îşkence yani piçekîn firetir me got em ew bikin tabî me ew we van pirsa jî piranî li gor te û Kek Ehmed Öztekîn me hazir kiribû di wî warî de çi bibêjî mesela heqîqet û edaletê û niha nijadperestiya ku li Tirkiyeyê heye
ماف و آزادیا چاپمنی بله Yani ji davê dest pê bikim yani çapemeniya ku li Tirkiyeyê sedî not belkî zêdetir dibin bandora dibin tesîra iktidarê de ne iktidar çi bixwaze wî ya dibêje yani rojnamegerî tiştek dine rojnamegerî divê gerek tiştên ku veşartiye tiştên ku xeletin wana derxin holê mesela li Türkiye me goya li ser aborî rewşek pir xizan e rewşek pir xerab e li Türkiye kî bi alkol ketiye rêyan kî kuştiye kî ji ker çi gotine nûçeyên wer derdixin holê ev jî gel jî wek dibin tesîra haşhaşê de dihêlin yani nikarin bi heşekî zelal bifikirin o ewlî çapemenî ne azad be welat jî bixwe azad nabe çünkü gel nabihîzin li ku çi dibe o niha iktidar çi qej destê wî bê çapemeniyê dixebin tesîra xwe tu li dij iktidarê tiştekî bêjî cezayek didin te tu dibeke cezayê pere bidin ya jî reşkirina rojekî du roja televizyonê karin bidin yani mînak ev ê ku niha em dipeyivin em nikarin li televizyonek mînak li CNN Türk li Habertürk ya jî li NTV em nikarin bipeyivin ji ber ku em bêjin dema ku ji devê me peyva Kurd derkeve qebûl nakin ji ber nahêlin ku tu bipeyvî welatek gelek waniya dixwaze iktidar mesela hak edalet li dünyayê bi piranî ev tişt ev şerên navxweyî şerên gelan de derketine o dawiya dawî li dünyayê prosesek nû heye divê gerek em bi hevdûre aş bibin em bi hevdûre karbin bipeyvin li ser wê li dünyayê mînak hene yani çawa çareser bibe ewlî divê hek hebe tu karibî tu zanibî tu çi peyvî qedexeye tu çi peyvî ne qedexeye li Tirkiyê tiştek wer tune yani tu li ser tiştekî dipeyvî mesela bi Tirkî peyvek nû derxistine dibin Silivri soğuktur yani ev aybek acêbek pir mezin e ku peyvek waniya derxistine holê û herkes zanibiye Silivri soğuktur tu lê dinêrî işkence ro bi rozê de dibe di salên nodî de işkence piranî di dema ku tu bin çavadeyî dihat kirin lê niha tu dibînî işkence li qadan zêdetir bûye li her derê işkence heye işkence ne tenê tiştekî fîzîkî ye işkence tiştekî psikolojîk e jî tu nikaribî mafê xwe bikarbînî ew jî bi xwe işkence ye tu nikaribî bipeyvî ew bi xwe işkence ye tu nikaribî bêjî mafê yani mesela li Tirkiyê li dünyayê li her derê ziman yani zimana zimanê zikmakî mafekî xwezayî ye yani li ser wê axaftin jî ji bo dewletê eybek şermek mezin e lê li Tirkî dinêrî dibê na zimanê fermî tenê Tirkiye tu nikaribî li ciyekî zimanekî din bipeyivî em lê dinêrin mesela li vir Dedaş heye li ser kerebarê ya jî ciryanê dixebite şîrketek waniya ye dema ku di ciryanê de tiştek yani mesela ciryanê te qut bibe tu karî telefon bikî bêjî çima qut bûye dema ku telefon vedibe bi piranî mesela tenê li wir Kurdî heye li tegoya li Diyarbekir me ev nikare têkeve balafira rojekî de demekeve karin bi İngilîzî bipeyvin karin bi zimanekî din bipeyvin ama bi zimanê Kurdî nikarin bipeyvin yani ji bo wan wek tiştekî din e yani o ew jî dibên ana sütû gibi helaldir
Tamam serçava halale li hunçi dikin yani liver zamanın ne Türkî jî hene. Kurdî jî heye, Zazakî jî heye, Erebî jî heye. Mesela li her derê tu dibihî zî Erebî heye. Lê Kurdî qebûl nakin. Yani mav tiştekî li Türkî tenê navê wî heye, lê bingeha wî vala ye. Yani nevkaranîna maf bixwe îşkenceye. Ne maf ne yani te nikarbî mafê xwe çi dibe birabe be. Mafê xwe nikarbî bi kar bînî, İşkence mafê xwe ya psikolojik xwezayî. e. Erê. Ali, işkence psikolojik e. Ya duyem mesela divin hakikat, adalet o paşi başbuyun heye. Li Türkiye hin hakikat dernek etiyor böyle. Li Türkiye dehan caran Kurt hatine katilkirin jiyana xwe ji destane ve hayanaha devlet viya kabul jî nekiriye. Goristan yani Goren Seyit Rıza hin ne diyare? Goren Gora Şeyh Said ne diyare? Tu vi avayı, tu vi eğer tu dijmin tev bigeri ez yani karın li strateji işkence bakın. O zêdetir dibe niha tu dinêrî dema ku yekî mafekî dixwaze yani mafekî xwezayî ye di makezagona Tirkiyeyê jî heye ku mîtîng yekî bixwaze mîtîngekî çêke bê îzin kare çêke. Lê li Tirkiyeyê nikarî tu çêkî. Yani devlet bixwe her tiştî vedişêre ya mesela di pandemiyê de çend kes hatin jiyana xwe ji destan ne diyare. Devlet dibe sedû no, düsed, carna pêncî, carna şêst. Fiya jî ne diyare. Tiştekî yani awilî mafê minî ev heye ku her tişt bi şeffafî ez bizanibim ji devletê. Lê li Tirkiyeyê zelalbûyîn nemaye. Yani merukare tizê merukare wa ew bike. Cî hakikat neyê qebûl kirin şu edalet nikare cî bigire. Yani nijadperestî biye yek ji siyaseta sereke ya devletê. Yani sûcdar alîgir an wazîfedarê devletê bin tu carî ceza naxwin. Watê ceza naxwin diyare ku pir vekirî yani dewam bikin, berdewam bikin û serbestin. Yani sistemek ji bo hemû civatê tune. Sistem xerab e. Yani merkare bi Kurtî divê merwisa bêje û ku bêjin ew peymanên ku Tirkiye îmza kiriye wek bêjin ya Yekîtiya Ahîmê, mesela Yekîtiya Ewropayê. Yani Yekîtiya Ewropa ser hevdû beyan dide wana jî pêk nayînin. û dixwazin ew bin jî yani bibêjin hemû riya wan bixwe ew kiriye. Li xwe xetmandiye û yani ciyê ku ew gazin bikin tune yani pêşî ji bo gazina bikin divê gere riya vekin. Îca wan bixwe riya xetmandiye yani wan hilbijartiye. Ya jî bêjin ew nijadperestiya wan, ew bêedaletiya wan ew qas şevê wan girtiye ku hemû nefesê boriyê yê civatê girtine. Ev civat ya wê infilaq bike ya jî yani yani başka rê tune yani dawiya wa bibe. Yani mesela eskarın ser ve müjerde tişteki davi bejim demek ki 2002'de Recep Tayyip Erdoğan bu iktidar tenaseri bu iktidar nahalli Türkiye sistemek bu hayye. Mesela işkence çevi ve evjiber memure dve gerek müdrevi ya serokevi izni bir de ke tu servi dozveki. Li Türkiye pişti 2002 Tayyip Erdoğan bu iktidar. Disa işkence ekçe bu kija başı bu benim Diyarbakır bu baş şeyinin Parizer li ser êku işkence kir polîsa ku işkence kiriye doz vekir lê gotin ji ber ku li ser memûrê ji ber ku doz vebe divê gerek serokê wî müdirê wî îzinê bide îzin nedabûn
paşê çûbû müdürê ewlehiyê ya Diyarbekirê dîsa izin nedabûn ya dawiya dawî balyozxana hundirîn jî izin nedabû. Ew kevin dawî tê ber destê Serok Wezîrê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ser wî giştxêz dike dibe ez îznê didim. Ji ber ku îşkence dij mirovahiyê. Lê niha tu lê nerî tiştek wer tune. Yani niha ê ku îşkence dikin zanin ku wê dewlet wê wan biparêze ji ber wê yekê jî bêcezabûyîn zêdetir bûye li Tirkiye. Yani adalet memaye maf zatî mafê xurt re maf ê xurtar e mafeye ê ku bindestî ji wan re maf memaye. Niha em ji Türkiye û Kurdistana Bakurê Kurdistanê dûr bikevin em herin Rojava li Rojava bijin wê derê yani bi herêma ku di destê Kurda da ye an bijin herêma ku destê hêzên Rojavayê Kurdistanê da ne ku ew wê derê hinek di hîmaya ewa Rûsyayê û hinek jî ya Amerîkayê wê awayê li piya dimînin. Alîkî de Türkiye êrîş dike, di aliyê dinê de Sûriye bi ta awayî naxwaze bi wan re rûnê dixwaze wan teslîm werbigire. û di vir de tiştek heye ku bijin evê ku li wê derê wek her civatî hemî wek hevdû nafikirin. Yani bijin partiyên cuda hene. Li vê derê dema ku partiyekî ku li dijî ew bibêjin rêveberiya xweser ku em wî navî bi nav bikin dema dibe bi navê ciwanên şoreşger grûpekî heye diçe li wan dide bibêjin wê xwepêşandanê an em bibêjin wê protestoyê bela wela dike serê miletê dişkêne û werhasil lê dûra hinda dibe û dibên yani weka ku ne em bûne ne rêveberiya xweser bîye ne bêjin hêzê wan bîye wek bêjin hêzeke din bîye ku bîkarî kiriye û dibên ciwanên şoreşger îca nizanim yani di ciwanên şoreşger di rêveberiya xweser de çi ewa wan heye yani bêjin hêzeke negire de wan e karin sûcdar bikin lê tu carî nayên girtin karin her tiştî jî bikin yani me heta niha tu derî de çapemeniyê de derekê de em nedîtiye ku bêjin çend ciwanên ku vî karî kirine hatine darizandin dema ku meriv hiqûqê bigere û meriv bêhiqûqî bike biya min meriv hemû wê ewa xwe jî yani bêjin ew hiqûq daxwaziya xwe ya hiqûqê jî siyê dixe serê yani meriv niha rewşek wiha heye endawî du bûyer bûn li Rojavayê Kurdistanê yek ku li ser pêşxabûr deriyê de serê nizanim çend mahaye belkî sal bin jî li wê derê du kon danîne wane anê karê wan ew e ku rêya yani bêjin ji xwe re were rêyek di navbera Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de heye ew jî pêşxabûr e yani êrişî ew wazîfedarê wê derê dikin û her tim protesto dikin her tim tacîz dikin lê aliyê dinê de jî hemû xwarin hemû bibêjin alîkariya eskerî daxil ser wê pirê tê ser wê rêyê tê û bêjin evê Başûrê Kurdistanê jî weka ku bêjin vira boriya nefesê ya 4-5 milyon xelkê me Rojavayê
ببین فرهیه که مزن تفدگرن به تولرانسه که گلک مزن تفدگرن و داویه رسما ایریش کربون چند کساجی بریندار کربون هر وها روژا آلا کردستان تربسبی باجاروکه که اوجی روژاوای کردستان انا کسا خاصبو روژا آلا کردستان پیروز که ایریشی گرسه کربون بنابه جوان شورش کرد ایجاد تو وک حقوق ناسه که بجن ام کرد بری هر کسی ام الحقوق دگارن عدالت و ام دگارن و بجن دماکو کرد يعني بجن حكم بكبد دست مرو و مرو نكو ابي دجبري مرو ابي كو دناف مرو ده و وقت مرو نافكر يعني بجن سيستم فكراندنا وان جودايه مرو ویا چاو که يعني بجن هي روجاوای کردستان استاتیاوی ندیاره بجی نبجی نجی شوناکو حمی ملت به هفره تفگرن بانک اواده بنیم تچوا کاری شروع بکید وک يعني مربيا دينا كدر حقوقي يعني أولي بتشي ناوي با لسوري لبنخات بن کنترل کردا da ceki به جبومت تشتكي پیروزه هدي ceki kontrol edecekti ve led ve tü yani devlet ve rüya de rojava yani roşlat naha lurji dvejin em duhazın em vek velateki devleteki rojavayı bin ve em ne dinerin mesela hayana mesela Türkiye peyvin غلطی ور لورجی تکره yani partiyen din nikarin denge kadar demek ki denge kadar dixin ofisavan teşe utandın ya ji çapeminiye ofisa çapeminiye rudavi jatı bu utandın bana lüvelate يعني gibi خاندي كو ادزان بلكي بينشش جارا كو از يعني بيجن من شوبان دي كو بينشش جارا ما وانچن مي داوي ده يا رودابي اما تشتك دبه پیشي ريشي ودريت yani lüvelateki muhalefet çıkas kurt be ve iktidarca o kas kurttur be. Ev sistemin 5 sal beri zude guhari. Yani em nafazil vek Kore Kuzey Kore'nin yani em duhazın li velatin ku Kurdan serbestin lur azadi hebe demokrasi hebe de hukuk ede tu persi de hukuk ede em karindinin kedi de hukuk ede em karindinin ciki yani civanê çoreşger divê lê çoreşgerî ewilî divê gerek tu ji gelê xwe hes bikî tu ji welatê xwe hes bikî gel dibe ku wek te nefikire gel dibe ku ji muxalîfê te be tu gerek bifirehî tu wan guhdarî bikî derdê wan çi ye daxwaza wan çi ye tu wan guhdar bikî û pa jî li ser vîya bixebitî lê şoreşgerî herhalde tiştek yani ez nizanim tiştek dine şoreşger çawa zulmê li gelê xwe dikin çawa xwepêşandaneke sivîl bê şîddet provoke dikî ya jî li wir xurtanî dikî ev tiştekî xelet e ji bo rojava jî yani divê gerek her mirovek yani iktidarên rojava bi xwe jî şermezar bike û vêya kî dike demir dest bigire yani doz li ser wan vebe û çi ceza ve bigire yani mesela carna ji rojava xeberên nexweşî tên derdorî mehek berê rêxistina Efya Af örgütü nivîsek sernivîsek nivîsî got li wir kampek heye li wir derdorî 15,000 kes hene zarok pirin zarok bi darê zorê ji diya xwe tê veqetandin û dibin ciyekî din ev li dunyayê tiştek wilo nema yani divê gerek tu jî wek devlet bifikirî wer tevbigerî li mixabin li rojava carna
غلطیان وانیا جی دبه gel dinav gel de dibe ke tiştên wilo ve devlet livir eger devlet be demir dest ê ku failin ev tiştane bigre û ceza bike lê em dibînin heya niha wekî em jî dibînin ez ne li rojavayê me ama ji nûçeyan jî takip dikim heya niha ev ciwanê şoreşger ciwan yek nehatiye desteserkirin nehatiye girtin ev jî ji bo pêşerojê tiştekî xetere ji wir muhalefetek xurt dernekeve iktidar jî nabe iktidar çi bike yani em hewcedarî hevdûne ewilî yani li wir dema şerên Sûrî de eger başûr pêşmerge alîkariya wan nekira nikarbû li Kobanê ser biketana her Kurd pêdiviya wan bi hevdûre heye weke meewilî jî got Kurdan divê gerek netewperwer bin lê li Rojava carna li dij netewperweriyê jî dixebitin ev jî ji bo sibê sistemek wek dibe ya hesinî çêve deng ji wir dengên ji hevdû cuda dernekeve Kurd bi xwe pir zimanin, pir rengin, pir dengin li her deverê li her ciyê pir reng û pir dengin Rojava divê gerek dengek derkeve peyvektenê derkeve cudahî tune be cudahî li cîkî tune be ew der nabe welatek azad nabe welatek demokrat hêvî dikim ku rojek ji rojek nêstir de biguherin çünkü bi vî hawayî xeterî metirsî li ser ger jî zêdetir dibe û ev jî tiştekî ne baş e yani di hukûkê de ciyê tune yani kî tiştekî bê dirê de çêke divê gerek dewlet ceza bide wî yani hukûk tiştekî wilo ye di hukûkê de tiştek waniya nabe yani başûrî alîkar jî bibin yani tiştê xerîb ew e ku yani niha alîkî de Tirkiye alîkî de Sûriye yani dora wan hatiye girtin em nizanin Rojava wê bijî nejî li vê derê milletek heye û tu hemû niha ticaret hatinê alîkariya eskerî alîkariya sihetê hemî ji başûrê Kurdistanê tê hemî di wê rêyê de tê û tu her roj êrişê bibêjin kesê ku wê alîkariyê tînin û ku li wê derê wazîfa xwe dikin dikî û di nava te de ev ê kesê ku cihê difikirin ku tu divê gere pêşiya her tiştî civata xwe û bikî wek darê ew ê darê wan serserê wan e yani bi rastî ev ê ku bi vî rengî yani ez vê dawiyê bi münasebetekê yani bêjin taziyekî hebû li Batmanê bûm yekî ku enas gundiyekî kevin yani bêjin gundiyekî ku berê de em yani em hevdû naz dikin bi sala bi 20 sala 30 sala emrê wî jî pir mezin heftê heştê salî heb wala heftê garantî hebû hat taziyê û hema yekser bevê dest pê kir yani aynî xete ji ber ku wî yekser ew ê dest pê kir got ku got vanê yani ji ber ku millet birçî bîye li Kurdistana Başûr berzaniya millet xwarinê nadin milletê û loma 3000 Kurdên Başûr çûne Belarusyayê çûne Rusya spî dixwazin îltijayê Ewropayê bikin û yani çavê xwe girt û devê xwe vekir îja ji ber ku ez wî nas dikim û zanîna wî jî zanim demek vana hatine pompekirin yani meciyê wî de pompekirin ev yani
Yani via vana ne yani xwendina wî heye ku vana taqîb bike ne ewa wî heye vana bike hatiye pompekirin. Yani tiştê ku meriv ditirsîne ev yeke. Yani ku bêjin bi zanebûn tê pompekirin. Bi zanebûn li dijî ala Kurdistanê yê ku ala Kurdistanê bilind kin tê ew kirin. Bi zanebûn ew kirin. Viyanê bi rastî xeteriye gelek mezin e divê gere meriv bi her awayî hemû evê Kurdistanî û evê ku welatparêzin û evê evin wan derûdoran ew jî divê gere bawekî tev bigerin bêjin ya em çi dixwazin, em dawa çi dikin. Yani em dawa çi dikin yani divê gere viya ji xwe bipirsin yani viya heta ku derê here eger ev ser bikeve di wî welatê de wê çi azadî hebe sivê roj wê dor were wî jî evê tiştekî cuda bifikire wê dar ser serê xwe bibîne. Belê bi rastî ev her du biyarê dawî yani pir min ew kir hestiyar kir evê ku Rojavayê Kurdistanê Rûdan û ji ber ku ez teze jî ji wê derê tim ku tiştê wisa ku li wê derê tê peywandin jî min guhdar kir bi rastî ez ew bûm loma min xwest îro em seksefiya jî peywin divê warde jî em çend mesaja bidin civata xwe yani nihayet em hemû Kurdin û em hemû yani ew yani ew mafê me yên kolektîv bi hev re hatiye pelçixandin. Wextê em doza wî dikin divê gere em bi nirxên edaletê demokrasiyê wekheviyê em wana dikin. Lê wextê em di nav civata xwe de newîsabin em wê bînfirehiyê wê toleransê nîşan edin em yani ji xwe di vê rewşa dengeyên siyasî û yên navdewletî de ji xwe pêşiya me teng e û yani bêjin belkî em xaçereyekê bibînin nebînin ew jî ne diyar e em bêtir karê xwe dijwar zahmettir dikin. belê em vê xala xwe jî bêlin ka em binêrim tiştek ma belê xala me ya şeşa mesela zazakî ye vê dawiyê lêkolînek çêbû yani bêjin em her dibêjin zimanê Kurdî lawaz dibe lê kurmancî belê wate bi zimanê Kurdî belkî piranî jî kurmancî tê vêda me kurmancî bi bakur lawaz be lê zazakî bi temamî tê helandin yani em dizanin hîs kin û di jiyana rojane de jî lê rast tên û dijîn ku tevaya zimanê Kurdî her diçe kêm tê bikaranê nemaze di nav cîlên nû de çil sal berê di nav kuçe û çarşiya bajarê farqînê em bêjin bajara wekekî Kurdistanê li Dêrikê yek bi Tirkî peyve meriv dû xwe dine meriv digo ka ev kî ye kî xerîbe hatiye vira lê niha dema yek bi Kurdî dipeyve meriv pişxwe dine meriv divê ka waha demek hîn wa Kurdî tê peywandin yani belkî ne pir karîkatûrize dikim lê bi rastî yani rewş ber bi wê ve tê li gor lêkolîna Weqfa Alîkariya Koçber û Mirovan ku li şeş bajarê ku zazakî tê peywandin kiriye zarok yani sedî heft virgül neh bi zazakî dipeyvin û bêjin dev bav jî sedî heşt virgül şeş yani ana UNESCO jî zazakî yani zarava zazakî ana bêjin zimanê zazakî kiriye ewa xwe kiriye bernama yani ewa xwe ku wan zimanên ku tên wendakirin yek ji wana wê di wê kategoriyê de dihesibîne tu di vî warî de çi dibêjî Yani mixabin zimanê zazakî jî hêdî dihele bi vî awayî biçe wê
در دوری پنج سال شونده بلکه یکو به زمانی yani bizazaki dipeyvin nemine kurmancı jivloye kurtiya kurmancı jikute li bakur li pirani kurmancı te axaftin ya li başurcu kurmancı heye li rojabaj heye li zazaki li bakur te bikaranin li zaman nebe zamanek rojane yani rojane ne bikarani nebe zamanek fermi مخابن لدنيا جي ميناكونا وهاي هيدي دحلا واندا دبا وك زمانك ورتنا بدمينا زازاكي جي البازارا نايا خافتن زازاكي براني ديو باف كالو بيرين بير بهرتورت بيبين ve جوان جبالكو تلفزيوني ودكن زمان به Türkiye ji bo bakur derin zanîngehan mekteban ziman bi Türkiye hêdiyê dijî dihele û wenda dibe ev tiştekî pir heyf e pir yani ji bo me tiştekî sosyete tiştekî biçûk e zimanek wendabûyîna ziman wendabûyîna gel e yani bu yani tenê ziman naçe gel jî diçe pêre çünkü ziman di nav xwe de pey bi xwe çê nabin tekabûlî tiştekî dikin yani dar navê darekî bi zimanê teye navê erdekî bi zimanê teye bana jî dar jî wenda dibe erd jî wenda dibe ji ber ku ziman wenda dibe yani carna mesela dibê pung ji bo tiştekî baş e eger navê pung here tu ew giya çi ye tu nizanî çünkü ji bo me pung tiştek e Tirkiya wî jî nizanin ziman here her tiştere ewlê em divê gelek viya bêjin em ê çawa xurtir bikin Kurd bi xwe zorî bide ku bi zarokên xwe re bi nifşên bi wî de bi nifşên nû re bi zimanê dayîka xwe bipeyivin tenê bi vî awayî tê yani merev kare tiştekî bike ya duyem yani tiştekî balkêş bêjim karsaz zin Kurda jî divê di nav xwe de ê ku bi zimanê zikmakî dipeyivin mesela bi zazakî dipeyivin berê ewilî bêjin ê ku bi zazakî zanin em ê wan bigirin kar tiştek wer be belkî wenda nebe nehele niha em nikarin divê gerek her gav daxwaza me ew be ku zimanên zazakî jî kurmancî jî bibe zimanekî fermî ew daxwazek e heta çi ji destê me bê em daxwaza xwe kêmtirîn nekin lê karsazên li Kurdistanê dixebitin bira bêjin ê ku zazakî zanin em ê ewilî em ê wan bigirin kar belkî wê gavê gel jî zanibe ku ziman tiştekî baş e aboriya xwe wê bi vî awayî pêkbînin zêdetir bipeyivin li dunyayê bi sedan ziman wenda bû zazakî jî yani kurmancı jî cêwî nepir baş e niha em dibînin yani navê zarokê xwe bi zazakî ditînin bi kurmancî ditînin lê bi wan re bi kurmancî napeyivin ev jî ro bi ro zarok ji çanda xwe jî yani çünkü ziman çandê jî dihone çanda xwe jî bîr dikin ji çandê jî dûr dikevin ro bi ro eviya xerabtir dibe belkî em belkî partiyên siyasî li ser viya zêdetir bixebitin elî dixebitin ama demek kêr nayê têr nake zêdetir bixebitin ziman here her tiştere zazakî jî zimanek wek seraya ye zimanî seraya bû belkî kursên mesela partî karin kursên ziman bidin
بپرانی دیاربکر قرص هنه لی قرص بپرانی سر کرمانجی سر زازاکی قرص بله. هنه خب مجی خواست کو ام باله بکشیم سر زازاکی یعنی کرمانجی کردی یعنی بیجنش خواه همو به هفت را ده خطریه دانه کردی جی کرمانجی جی روشاوی نه پرزیده باشه لی زازاکی این خرابتره خواستم باله بکشید سر بی ایرو با آوائه که لی yani hem Zazaki hem Kurmancı hem her diye bibêjin zimanê Kurdî yani heger tu doza welatekî doza mafekî bikî tu heger ji karê xwe ditirsî tev bigerî têkevî partiyek siyasî an têkevî meşekê heger tu xwe ji wan partiyên siyasî dûr dixî sulh ji bona ku zulm û şîdeta dewletê nebînî lê dîsa tu karî tiştekî kî tu li mala xwe bi Kurdî bipeyvî hemê ev roja ku dewleta Tirkiyeyê piştî Cumhuriyetê hemê polîtika wî ku ya Kurda ser Kurda ew bûye ku em zimanê vane hanê bidin bîrkirin ji xwe dînê me yek e ji xwe rengê me yek e em hinek ne reş û spî ne ya jî hinek ne Xristiyan û Misliman in em tev Misliman in wê ev millet bê helandin en helandina ew reng ji xwe naçe dîn jî ji ziman zehmettir e ew e berxwedana herî pasîv herî ku tu tiştekî te lê nabe yani zarar nagê te tu li mala xwe bi zarokê xwe re bi kurmancî xeber dî em vê bangê li vir li hemî kesa bikin ku her kes bira ji xwe re bike prensîp li mala xwe kesê ku pê re dipeyve tenê bi Kurdî zarava wî Zazakî be Zazakî zarava wî Kurmancî be Kurmancî em bi vê bangê jî em vê halê jî bêlin wext zû diherike em werin xala xwe ya dawîn ew jî yani piranî hevalên ku li dervayê welatin wan eleqedar dike mesela diasporayê lê tediye bibê nebe em milletekin hinek ji me dûr bin jî hinek ji me li xurbetê bin jî li Ewropayê bin jî dîsa merwek peçeyekî xwe dihesibîne li diasporayê van demê dawî bên li batek baş heye Kurd li Ewropa nêzî 6 sal e ku bicî bûne komeleyê xwe ava kirine li gelek ciya bûne wek federasyon lê wana gelek cara li gor siyasetekê ya jî bêjin lokal li gor mintixekê ya jî li welatekê bûye berê wek komeleyên koçbera bûn niha hêdî hêdî neslê didiya siyah heta yê çara jî di rêdane ew dibin û vana piranî jî dîketine bürokrasiya Ewropayê gelekê wan meriv dibîze parlamenter heta bûne wezîr heta belediya da bi hezara hiqûqnasê meslekdaşê te hene bi hezara doktor hene ew hene biyanê hem çavkaniyeke ji bo welat ji bo sibê roj eynî wextê de jî piranî jî ji bo lobiyekê ji bo ewekê vê dawiyê destpêka vê meyê çar pêncê vê meyê rawenda Kurd ku ji re digotin diaspora center ku divê komcivîna xwe de navê xwe kir Konfederasyona Diaspora Kurd çêbû ku xebata wan di 2019 dest pê kiribû niha jî di hezar û yani niha jî Diya Kurd ku kar û xebata wan hîn kevintire di 2017 dest pê kiribûn û bawer dikim destpêka îronê îlan kiribûn ku di 22 meha yekê ya di 2022 da
ve civîna xwe li dar bixin û wê konfederasyonekê ava bikin. Tabii dil dixwest ku bêjin yek konfederasyon ya jî bibêjin koordinasyonek di navbera hemû federasyon û konfederasyonên li Ewropayê bê çêkirin. Lê ev jî ji turebûnê çêtir e. Yani dema ku şuna ku bi seda komele û bi hezara yani bi daha federasyon bibin sê çar ew belkî meriv bêtir karibe wan bîne va hevdû jî divê meriv pozitif lê binêre. Nizanim li welat diaspora çawa tê dîtin divî warî de fikrê te hûn li diasporayê çawa dibînin Yani te bigirim. Yani diaspora ji bo min tenê tevî manê ê ku bi awayekî ne li hundirê welat dervê welat dijîn. Tenê ew e yani tiştek dinîne. Lê em dizanin niha sistemên dinyayê guherî. Di dinyayê de divê gerek tu li ser abo ekonomiyê, li ser çandê, li ser siyasetê zanyarên xwe derxî. Ji vî warî de ez ji vir de lê dinerim diaspora ra Kurd bên cem hev wê dîtinên xwe wê li wir welatek çawa tê meşandin wê wana bibînin. Belkî ji wir jî wergerînin carna werin welatê xwe û li vir jî wê mînakan ray me bidin. Yani ya ewil ev e Kurd heya niha li her derê ji hevdû pir cuda bû. Li ser siyasetê jî cuda dibûn û nikaribûn pir bi hevdû re peyviyana. A ewilî tiştekî pîrozek ku Kurd divek viya dizanin, divek ku em wek hev nefikirin lê em giş derdê dawîn, derdê esasîn ew e ku em gelê xwe çawa xurttir bikin, ciyekî azad çawa biafirînin li ser wê bixebitin. Li diaspora bi hevdû re yani divê gerek Kurd bi hevdû re karibin bixebitin. Dijberî hevdûn peyvên nexweş nebêjin. Bi vî awayî jî diaspora wê bên cem hev li diaspora tiştekî jî erênî çê dibe elbet li welat jî bêhna wê xweş ji mer jî tê. Yani li vir jî tişta xurt dibe. Em lê dinerin ku li wir jî tiştekî bi hevdû re karin bikin, çima em li vir nekin? Ji ber wê yekê jî divê gerek yani li her derê rêxistin bin wek divê lobî hene. Li dinyayê lobî pir giring in. Diaspora bi hevdû re be ji bo başûr jî, ji bo bakur jî ya jî ji bo Rojava jî lobiyekî xurt dimeşînin. Li Rojava destek piştgirî çawa ji Ewropa xwestin lobî çêkirin. Başûr lobî çê dike. Li wir li zanîngehan ku ê ku dixebitin hene, akademisyenên hene, ji wir belkî ji mer jî rêyekî vekin ku ya mesela akademisyentî em jî bibin yani li ser entelektûelbûnî jî em karibin bipeyvin bi hevdû re li Ewropa çi diqewime em ji wir jî bibînin. Mesela teko belediyede şaristaniyan de Kurd jî pir zêde ne. Li vir jî şaredarî dema ku bikeve destê Kurd wê çawa birêve bibin wê ji wan jî sûd werbigirin, wê ji wan jî fêdê bibînin. Hûn li wir çawa dikin, hûn altyapî bi Tirkî dibêjin, hûn çawa dimeşînin, çi dikin. Evî ji wan tişna fêrî ji wan jî fêrî tişna bibin. Ev tiştekî pir baş e ji ber ku em dibînin ku Kurd li ku bin karin bên cem hevdû zêdetir karin bên cem hevdû yani welat kirine çar perçe, hişmendiya Kurda jî kiribûn çar perçe. Hêdî em dibînin ku ew perçe namîne dibe yek
yani heşê merev jî pêşên dîtina pêşên rojê me jî dibe yek, em tiştekî pir baş e. Hêvî dikim ku bibin yek, bi hevdûrek karibin tişna bikin, bi hevdûrek karibin polîtikayekî ava bikin, li wir polîtika avakirin li vir jî erênî dibe. Her yani zêdetir tiştên erênî çê dike. Ya rastî tecrübe van sala ku bêjin hejî dûr dirêj di wextek gelek dûr dirêj e ku li Ewropa dijîm, yani diaspora Kurd ya jî bêjin Kurdên ku majir bûne li Ewropa cîwar bûne xwedî wijdanin li Kwederê bûyerek bû be tu carî li ferqiyetê nekirine navbera perçeyan, tu carî li gor hêzên siyasî jî tevne geriyane. Bêjin dema Kobanê ew bû, pardon dema Efrîn hat îşgal kirin, berteka li wê derê. Dema Helepça bombarduman bû, wê meşê tê vîranin. Dema ku referanduma Başûrê Kurdistanê ew bû, yani ew gelek kesên ku meriv bawer nedikir ji alî siyasî meriv dûr didît, meriv di qada bajarên Ewropa da didît ku ji bo serxwebûna Kurdistanê rakirine alê xwe û hatine dimeşin. Nizanim belkî hingiya mezinên me ji me re digotin yani kestine mafê me biparêze, kestine li ser me binivîsîne. Nivşên belkî jî hingiya ev hatiye gotin, belkî tesîra wî ye jî, bi rastî jî nihal nivşên ku li Ewropayê gelek zarokên me ya hiqûqê dixwînin û ya jî rojnamevaniyê. Yani du beşê ku piranî ku tê de ew in. Yani bêjin zîrekin û hejmar gelek bilind e. Ji ber wî ez hêvîdarim em karibin li Ewropayê ev kesên ku hewqas tecrübe û zanîna wan heye û bi salan yani zimanên Ewropî dizanin û li gelek warên cuda da kar dikin, em karibin rengek bi renga em hemû merkezek bên koordîne kirin ku em karibin dema ku pêwîst be heman bertekê nîşan bidin. Yani mümkün be meriv konfederasyonekê tune be jî di sê konfederasyon min jî nedawiya dunyayê meriv kare bi hevra koordîne kar bike, bi hev dûra ew bike. Dema ku tiştek li welat bû an tiştekî ku meriv kar bi hev bike alî kariye hev bike. Ez bi van daxwaza dixwazim bername xwe biqedînin waw bû saet û ez û te tenê bûn eger Ahmet Öztekin Birêz Ahmet Öztekin jî bi me re bûn em her sê herhalde me pir dirêj pêviyane. Wext zû de herke. Gelek spas bo vê sohbeta xweş. Em bername xwe li vir diqedînin. Serçava yani kedava kedek pîroze yani medyayek azad ji bo me jî pir baş e. Em dikarin peyvên ku li medyayê dernakevin bibihîzin. Spas dikim kedawa ji bo kedawa sersera serçava. Bele. Şer baş. Lan xweş.